Resûlê Xwedê aleyhîsselatu weselam rojekê piştî nimêjê got sehabiya yê nêv hewe de duhî şev xewnik dîtî heye çi kesê dey nekir. Pêxember aleyhîsselatu weselam got min duhî şev xewnik dît rabê ew xewna xwe bû sehabiya got xewnên pêxember wehî ne. Got du zalam hate ez birim. Ew her du zalam jî Cibraîl aleyhîsselam Mîkaîl aleyhîsselam bî. Got em birî dergê. Ev hedîsa henê hedîsik behsa ezabê qebrê dikitin hedîsik dirêj e. Ez ê behsa qisma zinayê kime. Got em birî me vekirê li dergê tanîrik heye, binê wê fire ye, serê wê tanîrê teng e, qêrê ji wê tanîrê li çitin. Got min vekir wê tanîrê de ji nig û zalimê rît û tazîne wî şeklî ezabê dibînitin. Got min got Cibraîl Mîkaîl aleyhîsselam ev vê henê çi kes in va çi kiriye heta vî ezabê henê dibînitin di vê tanîrê de. Got ev ew jin û zalimê ser riyê dinyayê Zina kirîn, zinaker in û zina kirine û tûbe nekirîne. Han jî tûba wan nehatiye qebîlkirin, vî şeklî ev ê heneyê ezabê bînin heta roja qiyametê. Eva min behsê kirî behsa ezabê qebrê dikitin. Wê ca hizir bikin, qebrê de yê vî ezabî bibînitin, axiretê Xwedê zanitin ezabê va însanê zinakerê çawa bitin. Bêje hindî ew jin û zalim divê wê tanîrê de derkevitin. Em bêjî di pêve ew agirê binî wa dikişînitin, vî şekliyê ezabî bînitin. Çinku wa ser riyê dinyayê xwe haşa rît û tazî kiribîn çûbîn ne êkdû, roja qiyametê jî û ezabê qebrê jî vî şeklî yê ezabî bînitin. Nexwe lazim e însanê misilman xwe ji zinayê bide paş, birayê min ên ezîz, xwehê min ên delal, yaw hizir bikin. Ev însanê zinayê dikin, gelkî zinayê dikitin. Hon gel xwehên hina, hon gel keçên hina, hon gel diyên hina, hon gel metê hina, hon gel xoletên hina. Êkê ji va însanên he, heger bê gel haşa nasê me welê zinayê bike xweşa me yê çi tin? Nexê em qebîl nakî. Haşa yekê gel xwehên me, diyên me, jinên me zinayê bikitin, em ê dinyayê xirakîne. Nexwe em ê çawa çîne pêva jinga kevîne. Îro hindîl çi tin neûzûbîllah ev fuhşiyata he zêde bûye. Heta zarokên 13, 14, 15, 16 salî jî dergîstiya çêdikin, sevgiliya çêdikin gelek du zinayê dikitin. Ketine vê tuzeqa hanê de sîstemê de jî zina ne qedexe ye ne yasax e, ji wê çendê hindîl çitin zêdetir dibe. Li ser telefonê, ser televîzyonê, sosyal medyayê welê çêbiye, haşa tînin pêşka mirov de, gencên me jî dikevin va tuzeqa de. Lazim e me haş xwe hebitin. Tu vedikî jingên zewic jî zinayê dikin. Zalimên zewic jî zinayê dikin neûzûbîllah. Ev însanê holê ehlaqsiz in. Însanê zewic jî bitin, jina îtman de bitin, naçe naveke pîrega xwe. Em bêjî gotinê xweş nabêje pîrega xwe, çi bû jingên ber derî han keçikên ber derî tiştê em bêjî xweş dibêjitin gel wa dibin sevgilî. Ev zalimê holê ehlaqsiz in, namîsa wa nînitin. Ew jingo zewicî jî. Biçe gel zalimên zewicî, han gel zalimên bekar, welew kî peyama jî ji êkdûra rêkitin, yanî mesaja jî ji êkdûra rêkitin heram e. Eva hene İslamiyet qebîl nakitin. Resulê Xwedê aleyhi salatu ve selam çi bêjitin? La yezni zani hîne yezni ve huve mu'min bêjitin. Bêje ew însanê zinayê bikitin, Ne ku li ser îmanê wî wê fihlê dikitin, wê îşî dikitin. Yanî îmana wî ser serê wî zidviritin, heta ew zina xilas dibe welê îmana wî tê serê wî. Nexwe însanê misilman lazim e xwe ji vê guneha welê hindî mezin xwe bide paş. Eva henê hem bo me baş e, hem jî bo toplumê jî baş e. Heger toplumê de zina, fuhuş, ehlaqsizî zêde bibitin, ew toplumê xira bitin. Ene xelet bim gotina Selahaddînê Eyyûbî ye, bêjin hege hewa bivêhîn toplumgê, welatkê, dewletkê hewa bivêhîn xira bikî, ewilî ehlaqsiziyê bêxin nêfo de. Heyna ehlaqsizî ket nêfo de, Yê dînê xwe jî îmana xwe jî terk kitin. Ji wê çendê bila me haş xwe hebitin, bila ewil em xwe biparêzîn. Bila em ewil em xwe xwe namîslî bî, em ne çî behsa xelkê nekî. Em ê çî bêjî keça filan kesê hûlê ye, kurê filan kesê wela ehlaqsiz e vê vê fihla hat kitin, em xwe xwe çawa nî. Ewil em ê xwe rast kî. Jê paşê em ê zarokê xwe û kivletê xwe em ê ser we sekinî, em nahêlî bikevî va tûzeqê henê de. Însanê zinayê bikitin, vî şeklî ezabî dibînitin, Sûreta Furqanê de jî Rabbê alemê dibêjitin, Yudaaf lehu'l ezabu yewmel qiyameti ve yexlud fîhî muhana bêje ezabê wa wî şeklî qet û qet yê ezabê bînitin. Çi kes in? Ew însanê zinaker in. Nexwe însanê misilman bila haş xwe hebitin, xwe ji vê fuhşiyata henê bide paş. Hege Seyda belê me ji berê zina kiribitin. Em ketibe vê tûzeqê de em ê çi kîne? Em ê tûbeke nesûh kîn. Em carê dî nazivirî vê fihla pîs. Em carek dî zinayê nakîne. Em ê tûbeke nesûh kîne. Em ê xwe dîne tayê Xwedê Teala Ezze we Celle. Em ê hoş xwe hebîne. Hinge hege me tûbeke nesûh kir Xwedê Teala Ezze we Celle bi vê me efû kitin. Çinku Rabbê alemê dibêjitin. Îlla men tabe ve amene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kanallahu gafuran rahîma. Ew kesê îman înandî tûbe bikitin, jê paşê emelê salih bikitin, gunehê wayê ji berê em tebdîl dikîne. Yanî em diqulipîne ji bo bal qenciyê, vî şeklê em û efû dikîne. Ev ayet belê bo kafir hatiye gotin, lê bo însanê misilman jî welê. Dibûritin, însanê misilman jî hege tûbe bikitin, carek dî wa fihla nekitin, Xwedê Teala Ezze we Celle wa gunehê wa dixefirînitin, heta tebdîl dikitin, welê ji we re xêrat nivîsitin. İnşallah Xwedê Teala Ezze we Celle me ji we fuhşiyata muhafaze bikitin. Rabbê alemê ewilî me û kivletên me, cemîê hijêkiriyê me, vê topluma me, welatê me, çi fuhşiyata hebitin, çi xeletî hebitin me jê muhafaze bikitin. Amîn welhamdulillahî Rabbil alemîn.